Li ser vê mijarê Mîmedariya Mamoste Guman Husên endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê kiriye. Mamoste Guman dembaş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji lêdwan Salih Muslim ku mijara me li ser ye dest pê bikim yanî di dawiyê de piştî ku ev hemû tenazulat hatine kirin ji aliyê Qesede ve mij tenazula ku ew amade ne de ji bo hemahengiya rejîma Esed bi xwendî dikin ji bo ku çekên giran bêne navçeyên Kurdî de ku bervaniyê di ber xakê de bike. Ev hemû tenazulat rejîma Esed yek gotin gotewe ango ne amade bû pêşwazî ji wa bike. Çi şirove cer tê kirin? Kerem ka. Belê gelek spas ji bo vê vexwendinê û ji bo we û hemî guhdar û temaşevanên we. Yanî tiştê ku me lê guhdar kirî di vîdyoya ku hatî belavkirin di sosyal medya de baweriya min de birêz Salih Mislim gereke yanî xwe neyêxistiba di wê wê gotina ku anha bi vî rengî hatiye gotin. Îro doza Kurdî dozek niştimanî ye di Sûriya de, çareseriya Sûrî û krîza Sûrî bê doza Kurdî çênabe. Eger xwe dibînin hilgir û bargirê doza Kurdî û xwe berpirsiyar di ber doza Kurdî de didin diyar gereke doza Kurdî di Sûriya de erzan neyê kirin. Mafê Kurda mafekî rewa ye, hebûna Kurda dîrokî ye di welatê wana de ji ber ev xerîta aniha li ser pêkha yanî li ser miletê vê deverê bi serkispî ku hatiye rismandin bê ku îrada kesî ji me tê de hebe. Baweriya min de kereke mamosta Salih Mislim berî ku bi vî rengî amaje pê bike û û bide diyarkirin ku rejîmê ew pêrgî nekirine ser va dozê xwe, gerek yekrêziya Kurda tenazulata bike ji bo xatirê Kurd yek helwest bin derheqa mafê xwe de. Kurd weke yek helwestê doza xwe bikin li her kesî ne li rejîmê tenê. Îro wê bi vêna baweriya min de gefa li hemî kesî bigirin rejîm jî bê û yan xeyrî rejîmê bê. Ev gotina hanê ez bawer nakim dikeve xizmeta heger doz ji bo yanî kar ji bo doza kurdî bê nakeve xizmeta doza kurdî de bi yek alî tenê bi yek helwestî bi yek nerînî. Baş e mamoste Guman me bên li ser yanî ne salek û do ne tevaya baskên PKK Rojavayê Kurdistanê xizmeta rejîma Esed dikin ji destpêka şoreşa Sûriyê ve ku bi balge arkê raporteke bi hûrgulî li ser amade kiribû belav kiribû yanî hatina we bi rêkeftin bû gel rejêma Esed. Erkê wan parastina bîrên petrolê bû, jina birina şoreşê bû bi taybetî li deverên Kurdî alîkariya çekdaran rejêm bû ji bo şer li dijî grûpên em bêjin opozisyonê parastina sinûran bû yanî ev hemû xizmet ji bo re kir ev hemû xizmeta ha yanî li hember rejêma Esed Çi ji we re kir, çi ji PYD'ê re kir ku hemû xizmeta we ecendayên ku hatine bicîkirin di xizmeta rejîma Esed de bûn? Belê, eger eger ez li wa binêrim pkk ne û ew jî xwe diyar bikin pkk ne, tiştekî me wa weke Sûrî bi hevdû re namîne keko ev ev yanî bi dawiya rêzê ez xalekê datînim. Ez pkk nabînim partiyek ji Kurdê Sûrî û ji bo tevgera Kurdê Sûrî xebatê dike. Partiya Kurdistana Tirkiye qada Tirkiye jê re vekiriye bila herê doza Kurdê Kurdê me li Kurdistana Tirkiye bişopîne û ji wan re mafê wan cêbicê bike. Heger xwe Sûrî dibînin gereke tiştekî wa û pkk bi hevdû re nemîne. Ev yek ji mercê pêkanînê ne ji ber em hemû di çarçova îro Sûriya de kar dikin bi şertê ku doza Kurdî tê de cê bigire Di destûra pêşeroja Sûriya de ne ez ê bêm bi navê pkk bêjim wela ez na ev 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 helwesta hanê xizmeta doza Kurdî nake û xizmeta Baş e mamosta Guman yanî pirsa pirsa sereka we ne PYD rojeke ji roja daxwaza mafê Kurda kiriye ji bo Kurda dixwaze tiştine bi dest bêxê ev yek ya duê jî roj bi roj tekez dike ku ew ser bi pkk ve yanî vê dikat vê jev derxe vê projê. Tu behsa doza Kurdî dikê, li aliyekî ew tekeziyê dike ku ser bi pkk ve ye, li aliyê din jî tu daxwazê wê derbarê weke Kurd, netewe, maf nînin. Baş e keko ez ji vê yanî ez ji vê întîlaq dibim dest pê dikim dema ku me îtîfaqat bi wa re kirine û dema ku em bi wa re rûniştin Me di bin merjna de ev kar kirin. Gereke di wê çaxê de me negotibane hûn bargil û hilgirê doza kurdî ne. Lê aniha piştî ku kar bûne di navbera wana de. Wek em dihê îro ez nema karim bibêjim baweriyê min in yanî ez nema karim bibêjim tu nema hilgirê doza kurdî. Ji ber me ew rewa dayê de me ser wî bingehê pê re kar kiriye. Lê ez îro çi jê dixwazim? Divê silûkê xwe biguherê. Divê li xwe binêrê weke kurdekî sûrî û li gor rewşa sûrî bişopînê. Ne li gor rewşa pkk û me nekê destek ji bo xatirê ku em bibin mertal yan bibin şûr ji bo ti dozê dervî çarçova sûrî. Baş, baş e, baş e mamoste Guman. Vê derê, vê derê vîdyoya Salih Muslim sê parçe ne. Yek ji wan ke bêje qeseda amade ji bo hemahengiya bi temamî li gel rejêma Esed. Xwesteka we ya herî sereke ango ya Danpêdanek bi rêveberiya PYD'ê were ne zêdî wê nake. Yanî di vir de ev daxwaz tu çi şirovê ji wan re dikî? Ka tu şirovê ji min re bidî? Mamosta bi ti awayî bi yek alî nikarin ti çareseriya bênin. Yekrêziya Kurda karê va riya teva bigirê. Rijêm jî di baweriya min de gava ku yek Kurd yek helwest û yek rêz bin, wê rijêm ne kêfa xwe pêrgîn bike û wê li ser tawla mufawedata bi wan re rûnê û wê resma xerîta pêşeroja Kurda jî diyar bibe. Lê bi tena xwe bi navê qesede bê, bi navê mesede bê, bi çi navî tu lê dikê lêke, di bin wî navî de bi tena xwe bi va berjewendiyê ku anha diyar dikin wê tiştekî pêk neynin ji xeynî berjewendiyê xwe û di baweriyê de me ku wê bi vî awayî doza kurdî jî têk here. Baş e mamoste ez dixwazim yanî ku qesede beriya demekê yanî ji serkirdayetiya qesedê were xwarê û ya PYD'ê hemû jî amade bûn li gel hemahengiyeke rijêma Esed. Dixwazim te şirovê bidê bersiva rijêma Esed ji ware ku ne amade bû pêşwaziyê li wa bikê. Pêşwazî bi tenê ne amade bû li wa bikê. Vê derê rijêma Esed çi core bersivek dawa, çi core mukafeek dawa derbarê ew hemû ecindayên ku ji rijêma Esed re bicî kirin. Ane ji xwe ew ew vedigerê wê xala ku anha min gotî. Heger bi tena xwe bibînin wê îro îro Tirk jî wê dest destê xwe bidin pişta rejêmê li ser hesabê tunebûna wan e. Tirk jî îro dibêje em dijî terorê ne lê ne em ne dijî Kurdan e. Divê ew werin dakevin radeya ku xwe bibînin Kurdê Sûrî. Ji bo wilo ez dibêjim divê tenazulata bikin derbarî mafê miletê Kurd di Sûriya de. Baş e mamoste, karibin var ya bigirin. Wê çaxê rejim jî nikarê bêjê çima. Bi eger divê wilo bikin tişteke bes wexta ku bi eşkere ji te re dibêjê ez tiştekî ji bo Kurdîtiyê nakim. Yanî ev hemû tenazulê ku kirine ji rejêma Esed re ev hemû xizmet û ajendayên ku bi cih kirine ji aliyên Kurdî re bo nimûne danûstandinên ENKSê ku tenazul kiribe niha rewşê berev çi aqarekî ve çûbene. Wê bi ser ketiba di baweriyê min de. Baş e, ew dibêje bi eşkere dibêje ez ne kurd im, ez ji kurdîtiyê re nakim, ji netewiyê re nakim. Tê tekeziyê dike li ser ku doza kurdî, yekbûna kurdî. Ew weke xwe daxwazê wan taybet in bi wan, ecendayê wan, berjewendiyê xwe diparêzin. Yanî di vir de niha çi ziyan gihandine doza kurdî Rojavayê Kurdistanê? Baş e mamoste, ez weke beşekî ji Encumena Niştîmanî Kurd bi wa re danûstandina dikim. Kengî Encumena Niştimanî Kurd biryar da ku ev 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 kar hate rawestandin û tiştî wa me û wana bi hevdû re namînê û em nikar em em wa nabînin barhilgir û doza Kurdî û çareseriya Kurda wê ne bi awayê wana ya yekrêziya Kurda ser çava ez ê weke te bibêjim xêw tiştî we û Kurda bi hevdû re nîne lê heta ew ranewestê ez nikarim aniha bibêjim ino ev gava hanê Dirist e yan ne dirist e ya wê pêşeroja wê naçibê. Ez jî wa kesê ku dixwazim ez fişarê bikim ji bo xatirê ez wa bînim ser masê û em li ser doza kurdî li hev bikin. Mamoste tu dibêje divê enekese vê daxuyaniyê belav bikî lê çend berpirsyarekî jimareyek berpirsyarên PYD bi eşkere bi vîdeo bi belge dibêje tiştek bi navê danûstandinên kurdî kurdî nemaya. Ev Çi danûstandinên kurdî kurdî gihane çi eqarî? Gotina bi eşkere dibêjin yanî bi zelalî gotina danûstandin nemaye. Baş e mamoste wextê encûmen rûniştiye bi ware li ser tawlê di bin garantoriya Emerîkana de bi laşekî re rûniştiye ne bi kesayetîkî re rûniştiye. Gotina kesayetîkî çi dibêjê li wî vedigerê. Bira hevalî wî muhaseba wî nabikin. Em bi laşekî re rûdinin. Divê yanî biryarek ji wî laşî derkeve, wê çaxê ez ê li ser ava bikim. Xwediyê wî laşî gava ku wilo dibînin, Û bi vî awayî difikirin û di vê radeyê de tefkîra wan e ser sera û ser çava ê me em xwe dibînin barhilgirûyê doza kurdî Baş e mamoste Guman, mijar bi kamil, bi temamî mijar ti peywendiya wê bê danûstandin enekese û peyede ve nîne. Mijar bi eşkere Salih Muslim dijê yek, du, sê, rijêm berdaye me bi kurdî, rijêm berdaye me. Ev berdana rijêm ji ware çi ye? Çi peywendiya wê bi doza kurdî heye? Çi peywendiya wê bi enekesê ve heye? Te vegerande enekesê. Dixwazim wê tu wê ji min re şirove bikî. Kekêm, ez ew gotina wî li wî vedigerî. Û ew berpirsiyar e di ber gotina xwe de û selbiyatê wê ne hemû li wî na vedigerin. Ê min gava got ez ez wa dibînim ya ez bi wî rengî dinirxînim, ez li ser bingeha doza kurdî û niştimaniya sûrî dinirxînim. Eger Salih Mislim me dikê di bazara de em nakevin wa bazara. Gotina wî li wî vedigerê bila hevalî wî muhaseba wî na bikin, bila nas bike bê wezna wî na û qîmeta wî na li gor wê tesrîhê li cem rijêmê çi ye, heger ew rijêmê têkildar bin, rijêmê ew bi kar anîne bila xwe neke destik ji bo neyê bi kar anîn. Gelek spas ji bo mamoste Guman Husên, endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî. Gelek spas.